Hoşeng Derwêş nûnerê Mesedê li Herêma Kurdistanê ji Silêmanî li gel min e. Kek Hoşeng dema te xweş be bi xêr hatî. Gelek spas. Ehmed Şera Mezlûm Ebdî li ser çi li hev kirine? Destpêkê gelek spas ji te re kekê Dilbixwîn. Divê em bêjin heya na tişkî li hevkirin bi mana hevkirinê tinê wek tu jî agadarî yanî ji destpêka hêrişa bû Heteş hêriş kir li ser Helebê. Wê çaxê wed'ekî taybet hebû ji sivîlê me li Eşrefiyê bi taybet wê Şêx Meqsûdê. Di rêkê yanî taybet dibe re em bêjin li ser askî ne yanî askî gelkî ne bi quwet bû wê çaxê. Dan û stendinik çêbû ew jî ji bo wa sivîlê me bû. Lê piştî wê hinek peyamên Ehmed Şera yanî Colanî hat. Bêguman em jî wek her wek Mesed û wek Hesedê jî yanî me gotî waqihalik niha heye. Ew waqi em bê eya na rast e. Desthelatik heye ne şer'iyetik wê ne destûrî ne qanûnî ne civakî lê sultak emr waqi niha li Şamê pêwîst ti vekirî bi li ser. Ti dan û stendinkê li ser bike heya ew te bi temamî bixwînî û tu jî wî bixwînî. Bêguman li ser vî asasî rûniştinik çêbû. Dan û stendinik çêbû wek te kerem kir tenha jî got yanî komîtên siyasî, îdarî, leşkerî bên avakirin û ez bi xwe jî yanî wek em dibînin ev rûniştin, ev daniştin bi xwe wek yanî amadekarîk bû ji bo zemînikê gê di pêş de hîn dan û stendin bêtir ser gelek mijarên dî bi rengekî dî firetir bibe. Lê di nerîna me de, di baweriya min de yanî pêwîst e hîn bi gelek demê dî heye ji ber ji bîra me nere yanî rola Tirka heye, fişara Tirka heye, gelek hêzên dî herêmî jî ew jî berjewendiyê wan hene yanî Cûlanî bi tena xwe jî bi rastî nikare wê beryara kotayî bide lê pêwîst e ji me re em vekirî bin li ser û danûstendina xwe bikin. Baş e kek Huşeng, danûstandinên we li gel ENKS'ê gihîştine ku derê? Bi rastî ev mijara herî giring in ha ji me re û mijara pêwîstiya me pê ye ne wek partiyên siyasî jî pêwîsta miletê me jî pê ye, pêwîsta gelek hêzên navdewletî jî bi taybet Emerîka, Ferensa gelek hêzên dijî yanî daxwazîk miletê me yî jî daxwaziya her çar perçê Kurdistanê jî xelkê me yî li ji derve yî jî ez bê te jî û we jî wek ragihandinê şopand yanî rûnişnayekê li gel General Mezlûm Ebdê bû, bi hudûrik Emerîkî hebû, piştî wê rûniştinik dijî çêbû bi ENKS'ê re ji nûnerê Ferensî ya bi xwe serdana ofîsa wa kir li gor yanî zanyarî û melûmatê li cem min gerek berdewamî di wê rûniştinê de heba lê îca mixabin yanî li gor di ragihandinê cî diyar e ENKS'ê hîn dibê hinek merc û şertê me hene car car behsa hîn rûniştinê û rêkeftinên ê kevn dike. Ême em dibê piştî çûna Beşar bêguman em ketine qonaxekê Çima kek Hoşeng, çima hûn merc û şertên ENKS'ê pêk nayînin? Zanê ev merc û şert jî ez tişkî ji te bêjim kekê Dilbixwîn. Ana yanî nakokiyê me li Qamişlê ne. Çareserkiriya pirsgirêkê Şamê yî. Di nerîna min de pêwîst nake ne Emerîkî jî û ne Ferensî jî û ti hêzê din jî neketina nav me. Ew merc û şertê xwe dibêje, karibê ana li ser mêzê rûnê û bi hev re munaqeşe bikin. Ene kesê nayê li ser mêzê rûnanê dibê ev şert û mercê me hene. Ana em dibê qonaxekî taybet heye, qonaxekî îstisnaî ye, wed'ekî gelkî Hesas e em dibînin li dora me çi diqewime. Ana te di vê neşra xwe de dî gi Tirk çi bi serê Zergan û Kobanê û li dora Kobanê tînin. Ana pêwîstîk me heye a acil gi em karibin li ser mêzkê bi hev rûnên, guftûgok bikin, dan û standinkê bidin, bikin tiştên berjewendiyên kesayetî, berjewendiyên hizbî, bera ez vê jî bêjim. Berjewendiyên yanî Ge Kurdistanî jî yanî tiştên bera ez bêjim ge fişar in, ez nabê nakim fişar. Yanî îmtîdadekî wilo Kurdistanî jî hebe hinek hesabat ji wan mesela re hebe gerek em wê jî li ber çavê xwe bidin, bidin alîkî giringî ji me re niha wek Kurdê Sûrî em li ser mêzê rûnên. Lê mixabin heya niha nayê dibê divê hûn va şerta bi cî cî bikin. Ê di nerîna min de berî munaqeşa va şerta jî bi bera bê em nizanin ana dibê hinek xelkê me girtînin. Behsa hinka girtî dikîn berî çend sala. Yanî waqi'ê wa kesa çi yê ne çi yê, bi rastî bi heqîqet em bi vê malûmatê bi temamî nizanin, lê em yek tiştî zanin, giring e em rûnên, xalik di jî heye pêwîst e ana ez vê jî têxim ber çav dişterin. Konferanskî kurdî heye bi rê de yê. Binerîna min ev îmtîhaneke ji ENKS'ê re. Ev konferansa bibe ne peyenekê. Dawa teqedumî jî dibe, dawa wehdê jî dibe, dawa hemû partiyên siyasî jî Baş e kek Hoşeng, çima çima hûn tiştan ez dixwazim vê bizanim. Çima hûn tiştan hazir dikin, amade dikin, li ser wan kar dikin û piştre dibêjin werin tevlî vê bibin. Ji bo çi hûn bi hev re amade nakin yani ez dixwazim vê bizanibim. Zane. Meselen biborîne. PNK çima bi tenê konferansê çê bikin? Ji bo çi? PNK tenê li Rojavayê Kurdistanê heye. Berî ku konferansê amade bikin, Bêjin ENKS'ê, bêjin Partiya El-Wehdê, bêjin Pêşverû, partiyên din, aliyên din, kesayetiyên din, bibêjin werin hûn çi difikirin ji bo ku em konferansekî bi hev re çêbikin? Gelkî baş e û pirsyara te giring e, ez jî dixwazim bersiva vê pirsyarê bidim ji bo rûn be. Ev hengav ne hengava PYNK'ê ye. Guftûgo ku dan û standinik ser çêbû, Bi layanê siyasî re te kerem kir te navê wa got, rûniştin bi war jî çêbû û amade yanî wek zemînkê gi hazirîk jî jêr bibe gidî pêwîsta vê merhelê ana pê yê. Hedeva vê konferansê ne bes layanê siyasî bi tena xwe yê, me xwest beryarekî civakî jî hebe teva layanên siyasî bibe yanî PYNK be, ENKS be, partiyên te got Teqedumî çi ti hêzê siyasî li ji derve nemînin. Û bi fermî jî ENKS'ê jî bê lê hazir bibe. Rêxrawê sivîl bên, kesê me yê akademî bên, kesê me yê kesayetiyên civakî bên, kesayetiyên siyasî bi nav bin li cem me, çi navên îtîbarî jî heyî li cihê xwe bigirin. Em dixwazin bibin beryarekî siyasî bi û her beryarekî civakî bi hev re gikaribin xwendinkê Ji rewşa Sûrî bidin, ecindak xwe hazir bikin, nerîna xwe ji deselata bêr, sîstema bêr çiloyê, karibin nûnerekî ji nav xwe derxin jî berê xwe bidin Şamê. Ev konferansa bûyî ne go wilo peyenekê kirî na, dan û stendin bi hemê layanên siyasî re bûye û got diyê pêwîst e em karibin vê merhelê bikin ji ber va yanî tiştê xuyayî niha li ber çav Te fişara Ferensiya, te fişara Emerîkiya, em ti hengavê bi rastî ez dibêjim bera ez li ser qenala Rûdaw jî vê zelal bikim giring e, ti hengavên cedî ji ENKS'ê heya niha nayên. Em bala xwe din hinik lêdwan in tên, ev lêdwan yanî nakeve xizmeta em karibin li ser mêskê rûnên. Çûnin ji bo Şamê dibin yanî me nedî ev jî dikeve xizmeta em bên bi hev li ser mêskê rûnên. Ema hûn jî çûne Şamê. Dubare dikim. Ema hûn jî çûne Şamê. Mesela wê rojê Berpirsekî ENKS'ê bilind seroketiya yanî endamê seroket serkirdayetiya ENKS'ê bû ji Şamê bû mîvanê min got hemû li vê derê ne. Rêveberî li wir e, PNK li wir e, MSD li wê derê ne. Hûn jî li Şamê ne. Çima tenê hûn hûn ji bo xwe ji bo xwe xweş dibînin ji bo wan nexweş dibînin? Na na zani em tişkî tune ye em ji xwe re helal bikin em ji xeyrî xwe re heram bikin. MSD diyar e projak niştîmanî Sûrî li ser aşta li ser asta Sûrî ye. A QSD ji xwe hêzekî eskerî ye ji heqê vê hêza eskerî bi hikûmê tiştê gina li ser erdê dibe hêrişên Tirka dibe. A dî MBE ya na jimarekî ye yanî QSD jimarekî gelkî qurs û guranî di muadela siyasî de ye yanî. Eger nexwaze here jî, pêwîst e ana tiştê li Sûrî dibe, pêwîst e hebûna wî hebe têkev vê danûstandinê. Lê em wek wek PYNK'ê ti kes ji endamê PYNK'ê berê xwe nedayî Şamê û dîsiz dubare dikim di rêya qenalta Rûdaw û di rêya vê neşra te de heya vê lehzê jî PYNK'ê e hazir e gi ENKS'ê bê rûnê û em bi hev re çi şert û mercê wê jî hene em bi hev re guftûgo bikin û danûstendinê bikin. Gelekî girîng e. Binêrin ENKS'ê agadar bin bibînin Hoşeng Derwêş nûnerê MSD'ê ye li Herêma Kurdistanê çi dibêje. Çi merc û şertên we hene biçin pêk tînin. Yanî ji bo çi hûn tiştekî dikin asteng yanî ev gelekî girîng e. Kekê Dilbixwîn, Kekê Dilbixwîn ji bo gotina min zelal be. Min got çi şert û mercê wa hene gi daw dikin, bên li ser mêzê ji bo em bi hev re guftûgo bikin. Min jî bihîst, min jî tişek bihîst, dibêjin General Mezlûm Ebdî gotiye, werin çi çi şert û mercên we hene em dikarin pêk bînin. Yanî ewqas bira ew şert û merc nebin astengî li pêşiya armanca mezin ya netewa Kurd. Li Sûriyê kek Koşeng min xwest vê bizanim. Meselan ez berpirsên meclisê yan jî encûmenê ene kesê dikim mîvanê xwe ez pirsekê ji wan dikim. Ez dibêjim ji min re bi yek gotinê bêjin. Hûn ji bo Kurdan li Sûriyê çi dixwazin? Meselan camêran eşkere dibêjin em federaliyê dixwazin. Mesedê Rêveberiya Xweser, PNK, ji bo Kurdan li Sûriyê çi dixwaze? Zane divê em tişta wilo bera baş vî tiştî zelal bikin ji ber gelek xwendinê ez wilo netemamî jî jêr tê xwendin. Gava em dibê Sûriyak lamerkezî, dîmiqratî, mafê hemî pêkhatiyên Sûrî di hundirê destûra Sûrî cî tesbît bibû, cîcî bibe. Ev gotin gelkî wilo bi xwarî ez navê dikim bi xwarî tê xwendin, bi xwarî ya ji xwe li gor xwe tefsîr dikin. Kurd wek milet, Kurd wek netew Ew jî wê mafê wa di Sûrî de tesbît bibe. Yanî ne ku em dibê wele tiştekî Kurda tune, mafê Kurda tune ya hema Kurd jî hema wek xeyrî xwe na, ne bi vî rengî ye. Lê em dibê çi? Em dibê çareserkirdina pirsgirêka Kurdî gava bibe. Çi pirsgirêkê di jî hebin divê bi cîcî bibe ji bo em dî sive negerin xalayekê. Gava em dibê sîstemik lamerkezî mebesta me ev e. Yanî hûn Em ji hev re zelal bikin. Hûn federalî naxwazin yanî. Zanê te ana ji min re wek Hoşeng Derwêş bêjî, wek Kurdkî, wek ez ê ji te re bê daxwaziya dilê min bê, wala ez ê ji te re bê ez Kurdistankê serbixwe jî dixwazim. Lê em siyaset fenê mumkînata ye. Em waqiîyetê dixwînin. Ana tu bi çavê xwe dibînî te di neşra xwe dan yanî neşra te di ew sûretên ki dilê me jî pê dêşil Kobanê û Zerganê dibi. Em heya na hîn em dibê lamerkezî û em dibê dewletik dîmiqratî û tu dibînî 40 dora me diqewime. Tu dibînî ana rûniştinê li Siûdiyê dibi û ji xeyrî Siûdiyê dibin û ev dewletên ki nêzîk in ji Sûrî re, tu dibînî heya na peyama wa bi çi rengî tê, selamet û yekbûna xaka Sûrî û yekbûna miletê Sûrî, ev mero tozkî bera wek Soranî dibê tozekî, bera mero wilo hinkî bi waqîyet û bi mewdûîyet teamulê pêr bike. Şîar gelkî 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 hesanî mero hilde kekê Dilbixwîn. Ka tu çilo karib cîcî bike. Em beramberî miletê xwe rast in. Beramberî miletê xwe em dibê daxwaziyê me ev in. Em vê karin bikin, erka parastinê jî heya lehza dawî beramberî wa hûn yanî hûn bi xwe jî dibînin. Ev çend roj ginal Tişrê Cisrê Qereqozaxê dibe û benda Tişrînê dibe, ifqa şehîd û ev xwînê me tên, ew we'da gi me ji miletê xwe re dabû, ew peymana me dabû em cîcî dikin. Daxwaziyê xwe daxwaziyê me jî em em naxwazin derwa ne li miletê xwe bikin û ne muawilo têxin alemekî dî yanî. Baş e, pirsa dawiyê min xwest ez bikim. Eger we û ENKSê li hev nekir, eger dibêjim, yanî hêvî dikim li hev bikin, eger we li hev nekir, bêyî ENKSê hûn ê danûstandinan bi Şamê re bikin? Zanê kekê Dilbixwîn bera em divê jî zelal bin. Taban hêviya me jî di wê hêviyê de yê ENKSê bê û di rêya qenala we jî em bi hêvî ne jî ji Herêma Kurdistanê jî gi dewrik wî û rolik wê Divê di hebe hîn bêtir alîkar bike karibin yanî enekesê hevalanê me enekesê jî bê li ser mêzê rûnên bêguman hatina wa ji mer jî giring e. Mewqifê kurda jî bi quwettir dike, helwêstê kurda jî cihê kurda di danûstendinê de bi quwettir dike. Gelek derba min ser ragihandinê gotî gerek yanî tecriba Başûrê Kurdistanê li ber çavê me be. Çi derba Yekitî û Partî gi bihêz diçûn Bexdê Yanî me didît daxwazê xwe û tiştê xwe bêtir bi cî cî dikirin. Yekbûna mala Kurd bê guman girîng e lê yanî ev nayê vê watê jî. Ne miletê me qebûl dike û ne em jî em ê bê vî rengî mê bimînin û em dibînin çi tişt li dora me dibe. Em jî pêwîst in bi lezgim karibin gavên xwe bavên, li gor ev mutegeyeratê dibe em li gor wê em jî hereket bikin. Ev gorankarîn li ser astê herêmî ev in. Gelek pîlanê dî nadin dirê Sûrî dibe. Bera wilo gelkî dilê me xweş nebe. Ana hîn tep û toz li ser Sûrî ranebûye. Gelek nakokiyên ana Tirka bi hêzên Tirk û Îsraîl belkî ana hêdî hêdî derkevin ser qada Sûrî nakokiyê wa çêbibe. Tirk û hinek dewletên Erebî derkevin ana hêdî hêdî dibînin ev gavê Erebî bi vî rengî vî tîcahî dire. Konferansa meselen kongira civîna li Siûdiyê dike dixwaze ji Tirkar bê bes. Bêt em rê nadin te têkevin lê Tirk Wê razî bibin na, Tirk dixwaze wî sayak siyasî bi, wî sayak eskerî bibe, dixwaze tersîmkê ji hidûd re bike. Çi xêr û xêratê deriyê derya deryayê spî ew ê wê jî ji xwe re bibe. Yanî mebesta me divê li gor vê herekê em jî têkevin herekê ne em li cihê xwe dirûnên. Ew bêz nayim û ew bê şert û mercê min in û na wele ez razî nabim. Merhele ne ew merhele ye. Ê me tiştê ji erkê me û wacibê xwe yê exlaqî û netewî beramberî miletê xwe em ê bikin. Belê. Gelekî spas. Kêfxweş bûm piştî demeke dirêj dîsa li ser ekranên Rûdawê bûyî mîvanê min. Zor spas Hoşeng Derwêş, nûnerê Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê li Herêma Kurdistanê. Gelek spas.